êrişên dronî Îranê li dijî hewlêr û baregehên Pakê berdewam dikin. Di encama êrişa nîvê şeva borî de 8 pêşmerge birîndar bûn. îro bi dronan êrişî baregeha Çemşarê ya Partiya Azadiya Kurdistanê Pak li nêzîkî kampa darêşekeranê ya li ser sînorê Hewlêrê hat kirin. Derbarê êrişê de endamê serkirdayetiya Partiya Azadiya Kurdistanê Edîb Xalidiyan daxuyaniyek da û got êrîş saet 2 nîvê şevê hatiye kirin û di encamê de 8 pêşmergeyên me birîndar bûne. Xalidiyan li ser rewşa tenduristiyê ya birîndaran da zanîn ku rewşa pêşmergeyên birîndar giran e. Herwiha amaje bi wê yekê kir ku ziyaneke mezin jî li baregeha wan bûye û ev agahî da. Her tim dronên çavdêriyê li ser baregehên me difirin û agahiyan kom dikin. Partiya Azadiya Kurdistanê heta niha gelek caran ji aliyê hêzên Komara İslamî ya Îranê ve hatiye bombebaran kirin. Di êrişên berê de du pêşmergeyên wan jiyana xwe ji dest dabûn û 26 pêşmergeyên wan jî birîndar bûbûn. Herwiha ji destpêka şerê navbera Amerîka, İsraîl û Îranê yê ji 28 Sibatê ve û heta îro bi nêzîkî 920 dron û mûşekan êrişî Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Di encama van êrîşan de 30 kes şehîd ketin û 148 jî birîndar bûne. Ji wan birîndaran 82 kes pêşmergeyên Partiyên Rojhilatê Kurdistanê ne. Ji aliyekî din ve Wezareta Derve ya Sûriyê derbarê van êrîşan de bi daxuyaniyekê got em êrişên Îranê yên bi dron û mûşekan li ser Herêma Kurdistanê, Kuweyt, Oman, Bahreyn û Urdunê bi tundî şermezar dikin. Ev êrîş serweriya neteweyî bin pê dike. Gefê li ewlehî û aştiyê dixwe û qanûnên navneteweyî bin pê dike.